Komîteya Amadekar a Newroza Rojava deklarasyon, Newroz di bîra dîrokî ya gelê Kurd de ne tenê cejnek e, ew sembola berxwedanê li dijî zilmê, baweriya azadiyê ji nû ve vejîn dibe. Agirê Newrozê got Kawayê Hesinkar li dijî zalimên Deheqan şewitan bi sedan salan berdewamiya ruhê berxwedana ya gelê Kurd ronî kir. Îro jî agirê Newrozê got li Rojava, Rojhilat, Başûr û Bakur tê vêxistin, berdewamiya vî mîrateya berxwedanê ya dîrokî ye. Gelê Kurd di dirêjahiya dîrokê de tevî siyaseta înkar, zordariyê û tinekirinê de karîbûye ziman, çand û nasnameya xwe biparêzê. Bi saya vî ruhê berxwedana Kurdan îro jî têkoşîna ji bo azadî, demokrasî û jiyaneke bi rûmet didomînin. Agirê Newrozê jî sembola vê îradeyê û biryarê ye. Agirê Newrozê ku li Rojava bilind dibe, di heman demê de agirê daxwaza Yekîtiya Netewî ya gelê Kurd e. Dîrok nîşan daye ku parastina destkeftiyên Kurdan û mezinbûna azadiyê tenê bi yekîtiya netewî pêk tê. Her çiqas em xwedî raman û nêzîkatiyên siyasî yên cihê bin jî, îro yekbûna li dora nirxên hevpar û mafên netewî yên gelê Kurd berpirsyartiyeke mezin e. Ruhê Newrozê ji me re berxwedan, hevkar, hevkarî û tekoşîna bi hev re fêm dike. Gelê Kurd li ser van axan ne tenê ji bo azadiya xwe, lê di heman demê de ji bo jiyana azad û demokrasîk a hemû gelan jî têkoşîn dike. Ruhê berxwedanê yê jinên Kurd ku rola wan a pêşeng di têkoşîna azadiyê de jî bi agirê azadiyê re dibe yek û rêwîtiya azadiyê ya gelê me hêzdar dike. Di heman demê de em dizanin ku îro gelê Kurd siyaseta tunekirin û jinasaydê li dijî Kurdistanê re rû bi rû ye. Duh li Bakur û Rojava, îro jî li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê li dijî me siyaseta jinosaydê tê meşandin. Li çar parçeyên Kurdistanê divê em bi ruhê ku Rêber Apo ji bo parastina hebûna Kurd û misogerkirina azadiyê û bi çareseriya yekîtiya netewî ya demokrasîk dane destnîşankirin, agirê Newrozê bi hişmendî yekîtiya netewî bilind bikin û li dijî van êrîşan rawestin. Em bang li gelê xwe dikin ku li dijî her cûreyê êrîşan li ser her çar parçeyên Kurdistanê bi ruhê yekîtiya netewî rabin ser piya û gel û welatê xwe biparêzin. Ji ber vê yekê em hêvî dikin ku Newroza 2026 an bibe Newroza sedema avabûna hêza parastina hevpar a Kurdistanê. Ji bo vê armancê hemû tevgerên Kurdistanê divê berpirsyartiya xwe ya dîrokî pêk bînin. Avakirina yekîtiya netewî û hêzên parastina netewî ne bijardek e, ji bo gelê Kurd pêdiviyeke hebûnî ye. Em wekî Komîteya Amadekar a Newroza îsal Rojava vê salê Newroza wekî cejna ku rihê berxwedana ya gelê Kurd, yekîtiya netewî ya demokratîk û nirxên civakê mezin dike pîroz bikin. Em bang li hemû gelê xwe dikin, qadên Newrozê bikin qadên rûmeta gelê Kurd, yekîtî û îradeya azadiyê li zimanê xwe, çanda xwe û nirxên civakî xwedî derkevin. Ruhê yekîtiya netewî mezin bikin û agirê Newrozê wekî agirê azadiyê bêtir bilindtir bikin. Em jî bîr nekin ku agirê Newrozê ne tenê berxwedana rûberûya ronî dike, lê pêşeroja azad jî ronî dike. Werin îsal agirê Newrozê bi hev re ji bo yekîtiya gelê Kurd, berxwedan û pêşeroja azad vê bixin. Bi ruhê yekîtiya netewî em ê agirê Newrozê geş bikin. Em Newrozê bikin Newroza azadiya Rêber Apo û Yekîtiya Demokratîk a Kurdan. Di bin vê dirûşmeyê de wê ahengên me, şahiyên me, cejna Newrozê li heft bajaran were pîrozkirin. Dêrik, cih, qada Şehîd Çîçek, dem, 11. Girkê Legê û Çelaxa, cih, Helêq, demjimêr, 11. Tirbespiyê, cih, Dirêjîk, dem, saet 11. Qamişlo, cih, Hîmo, dem, 11. Amûdê, cih, Şaxir Bazar, dem, 11. Dirbêsiyê û Til Temir li Çolbestan pîroz dikin, di heman demê de saet 11. Hesekê, cih, Sed, dem, saet 11. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava yek in, bijî Yekîtiya Gelê Kurd, Newroz pîroz be, Komîteya Amadekariya Newroz a Rojava.